1909 yani 1909 komplo ego sere bela bu hatiye pekandin le 15 Şubat da em hemû zanin dikeve sala xoy 27 yani 26 sal em pay xwe hêline vê komployê em dikevin 27 an ev komplo heval hemû zanin komplokî navdewletî bû navnetewî bû hemû welatên cîhanê destê wan di vê komplê de heye tenê ji bo ku vê komplê pêk bînin bi sala xebat kirin, kar kirin, ketdan ji bo ku vê komplê serêbela ku pêk bînin ji bo wê jî em vê komplê bi hemû qirêjiya wê em lanet dikin û em şermezar dikin ji bo wê jî berê ku em dest pê bikin em ê deqekê rêzgirtinê yanê hevalên xêran هم دزانن ev komplo di şahsê rebera da xastin Kurda hemû kine. Yani müşküle tenê ji bo şahsekî ne bu komplo. Ne tenê ji bo rebera bû. Ne tenê ji bo yekê şahsî wî bigirin bixine zindanê. Ne tenê ji bo wî ji civakê xut bikin. Ne tenê ew bû. Rastiya vê komplê ku ew bû ku gelekî bixin zindanê. Civakekî bixin zindanê. Civakekî bi rastî ku çavê xwe hindekî azadiyê vekir. Em hemû dizanin bi derketina PKK ra, derketina Rêbertiyê ra gelê Kurd hindekî xwe nas kir. Gelê Kurd wek dibêje çavê xwe azadiyê vekir. Hindekî bi xwe hesiya ku Kurd e. Hindekî li ser Kurdiyetê xwe fikirî. Hindekî gav ji bo Kurdiyetê xwe avêt. Ji bo xwe avêt. Ev rastîkê yani. Ji bo wê jî ji bo ku vî gelî ji ber ku bi sed salan ev gel xistine bin destê xwe ji ber ku bi salan e li ser pişta vî gelî dewlet bûye dewlet. Dewlet bûye dewlet. Eger ne wek divê kede vê civakî van dewlet tune wizat. Ser pişta me Sûrî jî bûye Sûriye, ser pişta Kurda Türk jî bûye Türk, ser pişta Kurda Faris jî bûne Faris, ser pişta Kurda Iraq jî bûye Iraq. Ev rastîk e. Çar dewletê ku em li navan da hatine perçekirin ewna bi me hene. Bê me tune ne. Ev vî baş dizan. Ew di rûja êrî da vî nîqaş dikine. Bê me tune ne. Yani di Tirkiyeyê de jî rêbera ku demî ku dest bi gav avêtina taybet 27 Şubatê heval zanin salî çûnî rêbera ku dest bi aştiyê civakî kir. Yani ku em vê çareserî anca bi yêrekî bikaribin hel bikin yani çareserî anca ev e bi vê rêkekî ser dixwaze vî şêwazî dixwaze pirsgirêka Kurd çareser bike ne bi şer.